Temaşevanê hêja û delal bi xelekeke nû ji bernama Çanda Dayikê em îro cardî mêvanê mala we ne. Dika em bi hevdû re dayikê xwe yî ku ji Efrînê hatî em bi hevdû re nas bikin û em û dayikê xwe jî îro mêvanê bernama Çanda Dayikê ne hem jî mêvanê Til Marûf in û yan jî em ti cara dayikê xwe weke mêvan nabînin. Dayikê me Efrînê jî her di dilê me de ne, roniya çavê me ne. Ew jî niha em bi hevdû re sohbeta xwe em ê li Til Marûf bigirin. Niha jî li benda me bin. Merheba. Ehlen. Çawa yî? Hemdullah. Em dikarin hemû navê te nas bikin. Serî de tu bi xêr û silamet hatî. Navê min Zoyda ye. Wey ser çavê min, ser serê min. Û em ji Şaba derketin hatin. Efrînê em hatin Şaba, Şaba jî em hatin vira. Hûn bi xêr û silamet gihan. Ez yadê wa jî nas bikim. Yadê merheba. Ehla û sehla. Çawa yî dayikê? Wela sağ ol aqê Tu bi xêr û silamet hatî yadê. Xwedê xêrê wî nê pîşo we. Da işte. Xwedê wan li yoq mehdî em otin giştin vir. Ser çavên yadê. Nesîbê me li vir em çi bikin? Ser çavên. He ve. Em xwişka xwe jî nas bikin. Merheba. Ehlen we sehlen. Çawa yî? Hemdullah. Tu bi xêr hatî? Hemdullah. Şolê tu jî bi xêr bê. Sax bî. Heme navê xwe jî ji te Navê min Gulîzar Hebeş e. Wey ser çavê. Û ser serî min. Ser serî çav nêşin. Îşte biçûk. Qedera me hane. Êlê. He yadê. Em ê vegerin cem dayika xwe. Înşallah. Yadê ez heme pirsa xwe yî destpêkê. Ez kêfxweş im. Got, Dayikê me Efrînê rûmeta me ne û dayikê me jî bûne mêvanê bernama me. Heme em pirsa xwe dest pê bikin ya dê dema tu li wir hinekî tu bênê ser ziman, gundê tu lê te çi kar li wir kiriya? Kerem kir. Me çi kor kirî, me gi kor kirî. Me em gihîşte negihîştine em di vî korî de bûne heta noko. Em çi bikin dê ko me û em di vir vo derketin û. Ya dê tu li kîja gundê Efrînê bi cih dibûyî? Li Meydankê. Meydankê. Erê. Berova Erfînê. Belê. Erê. Dem li wê derê bû nişte molo me, qiçkê me, milkê me li wir bû û em otin mecûr ketin li vê derê. Em çi bikin dê ku me. Weno li qeder li eynê me ye. Lê bên çi? Hev. Ya dê ji xwe hûn hatine vê derê jî, hûn hatine nav xwediyê xwe û çi dayikeke li ku derê jî hebê, yanî her dayikê me di dil û çavê me de ne û dayikê me jî nehatine dereke xerîb û hatine mala xwe dîsa. Ya dê zor û zehmetiyê we dîtin çi bûn? Bi rê de. Bi rê vo çîçkê de eşta zor zilmete hebû. De qiçik hûrine birçî bûn, tî bûn, hetonî girab bûn. Em gihîştin vê derê. Nova dîsa ev jî ehlê me ye. Em bînyonê ne rindin e ji me re rindin e. Xêr e, saeta xweş Xwedê jê rozî bin. Em tu jî heme Ehlen we sehlen. Em li Erfînê bûn. Em li Muntiqê Reco bûn. Em derketin hatin bi ser me de tûf tiving hatin. Em hatin Şeba. Ji Şeba şûnda em Ez dibêjim tu karê vê jî bi kar bênî. Zaten em ji Tu jî adê Şeba gençtir î erê. em ji Şeba em gihîştin Şeba em gî xas teze hatin. Em bi Heme bi ser xwe de makîna em hinekî yanî bimekî. hatin û em li wê derê jî em rûniştin yanî xêrê xizmetî me kirin. Heme hewlê bi ser xwe de yadê Erê. Xizmetî me kirin û em gihîştin vê kemalê. Em li mal rûniştibûn danî nîro em kê nan bixwin me şîv dîna pîşê xwe top tiving dîsa bi ser me de hatin. Em gihîştin wê derê şûnda em xwest ji hundir revîn bi fîşek gihatin li hundir hewşê ketin gêder bûn em lacîn bûn çik teze hatin. Edê heme bi ser xwe de bibe maykê. Û li wê derê jî fitilî em rûniştin em gîk çûn ketin makîna em çûn gundikî din ji wî gundî em derketin hatin Gim ketin idrawê gî ser rêkê sikinîn. Wexta gim ketin ser rêkê sikinîn wekî 10,000 mere bi makînê xwe sikinîn. Yek li derê miribû, quçkekî çûçik 3 salî miribû, ê hema kin êkê bin ax kin, nêştin bin ax kin, gozîmên xwe xelas kin. Hema ax qulibandin ser gênde yanê heva me bi çavê xwe dî. Û yanê xwîn pir bû. Û bi ser me de tov tiving pir hatin. Û dîsa em bûn xwedê xwe dikin, dîsa em hatin cem, em ji mal derketin, em hatin, em du rû du şeva em bi rê ve dimeşiyan tî tehezeya birçî em xas. Quçkî çûçik vê şîr, di dêgirî vê hefat. Yanê me zilm zor pir dî. Em hatin gihîştin Vi derê, vi derê şînda silamê min ji her dewletikê re hene, ji her bangînê min ji malikê re heye, ji kurmancî. Ji kurmanca giştika re hene. Bes ez dixwazim vê herbê bisekinînin, em her kes bifitilin malê xwe ser ci arê xwe. Wext û em hatin gihîştin vi derê dîsa me li me hatin rehmê dîsa em bi ci kirin em bi mal kirin. Malê me sê niqla em lacîn bîn. Sê niqla malê me xera bîn. Milk û malê me gil şînê me ma. Yanî em digirîn hîn em xas û hîn em tehzin in. Hîn me kincê xwe negewirîne. Heta em çarakê dibînin, em xeberek xweş dibînin, em welatî xwe em bi dest xwe ve tînin, em rehet nabin. Dilî me tim ar û êşek tê de ye. Wa wextê dilî me dişewitê li wa zarokê çûçik dişewitê. Her dewlet gul min in û vê dewletê bişkî ew bikin, em hem bibin li malê xwe, mila em axê xwe bixwin, mila em pêşiyê qapî xwe gînin. Gib me re harikin, Xwedê hevalê we gişt dike bê, Xwedê saetê xweş bi we dê, her dewletek, her kurdek, her kî bûye bi me re alîkariyê bike, em destî xwe Xwedê li we were rehmê. Xwedê em ketin yanê me êdî kes nebînê. Me her tiştek dî û me anî hat serî me jî. Û her zarokek li pêşê me dimir, her zarokek taze dibî, her zarokek daw dibî, arbî çîzikî me diket. Erê em ji malê xwe revîn, em ji gundir xwe revîn, milkin me şûn me man, malên me şûn me ma, dawarê me şûn me man, git tiştî me şûn me man. Yanî em dixwazin dayîk nika dengê kezebê xwe şewitîne. Û şev bi rû em fikrê me em ne kanin xew kin, em ne kan rabin. Heta em çîçkê vehesin, heta em rabin ser xwe û Xwedê hevalê we be, Xwedê saetek xweş bi we dê. Gelek spas. Eyadê. Ay wele me re nikuda kê. Eyadê. Kê Ji xwe eyadê gelek tiştê bi êş ayîne ser ziman. Bi êş a kê çay Eyadê ka tu jî hinekî em dengê xwe bigihêne ve Ve kesê ku me dibînin û tiştekî ji me re nakin. Kesê me ji cih û warê me dûr dixin. Ya dê êşa ku we kişandî hinekî dinya kor e, ker e. Yanî bi me weke dayikê Kurd e. Hinekî yanî bi çavê zilmê li me dime, bi çavekî neyartiyê li me dimeyzênin û timî zilma xwe ser me dine meşandin, me ji cih û warê me dûr dixin. Yanî tu ji bo wî we nakê. Êşa we kişandî heta ku hûn gihane vê derê, xwişka me got, dayika me got ku cenaze jî bi me re çêbûn, wefat çêbû. Ya dê ev êşê ku te dîtin çi bû, hinekî ji temaşevana re, ji dinyayê re tu bidê xuya kirin. Kerem ke. Lê wanê wela nikonim derkim. Ya dê tiştê heme bênê ser ziman. Wela hemû ji gundî xwe derketin, me rezîlî qedî, me xwe yûsixli dî, me çi hebî me gidî. Te îşte em kê bîn çi ort û hêl hewlî me ne em û gerden kin. Em li welûtî xelkê ne, xerîbo ne, em bi ci or bûne. Weke vî gotî de akî bi çi. Ya dê wexta ji xwe tu li wê derê digotin ya dê Li gundê Meydanka. Erê gundê Meydankê. Karê karê mela jinê jî te kiriya li wê derê. We çilo karê xwe li wir dikiriya dê? Me gi kor dikir, me pela diçinî, me şixla dikişandin, me kor dikir, me işte korê moloyê, qiçkê me hûr bûn, me mol kir, me der kir, me dewran gihişt em bi rêko xwe de revîn. Em kê bîn çi? Em lê nebin zûr zilim hot ser me. Em tî mon, em birçî mon, em tezim mon. Li me se nekir em ji vir dor revîn otin. Em bên çi yonî? Em ku derin? Yanî digotin mela jin yekemîn te cihê xwe tê de. Molo jin erê. Molo jin jî hay bî fiqoro yekê bên çi çi desto mo. Tişt desto nemo. Hew ji wekî me bîn de işte em her kes bi rêkek xwe diçûn. Em çi bikin? De bes lê Ya dê wexta hûn birê de hûn birê ketin. Çend dayik bore bûn? Ji gundê we çend dayik Ji gundê me em çend bûn em Pirr gundî me mezin e, meydonk mezin e, ê jor, ê jêr, weke ev gotî eşîrik e. Ê de îşte em giv hev ketin, revîn hotin, wek em heto giv me cidî. Yanî hûn ji wî gundî çûne gundekî dî heta hûn hatin? Lê em hotin. Yan yekser hûn ji meydanka hatin? Lê em ji meydonkê no em der bikê derneketin. Em derketin ji meydonkê, em çûn dere di. Em çûn gundikî di. Li wê derê îşte em sikinîn, vehesîn, me derkir, rû bi distê em dîso derketin hotin. Em çi bikin dê ku me. Gi zor zilim werê pişt te, tu nikonî bisikinî. Lê gi qiçik wîr bûn, gi der bûn. Lê omo demerikê çi serê me bişînî. Ya dê ji bo yî dayikê me yî got niha li me temaşe dikin, me dibînin. Tu ji bo yî wa dayika çi dibêjî ya dê? Wela de hene hebîn rind bûn digo eferim sehta te xweş hin ji hebî digo te xêr hûn dikî. Digo serî te yê bîşê min digo bilê bîşê. Wela em çû kir. Yanî te li kesî nehsan te karê xwe jî dikir. No min karê xwe jî dikir wela me mol derge berdibû. Û heval jî dihatine mala te de bi cih dibûn û te serokatî jî dîtiye. Yanî ew dayikê ku li me jî temaşe dikin ew kesê ku me Yanî cedî nagirin, kesê ku kurda cedî nagirin. Tu ji bo wî wa çi dibêjî ya dê ew kesê ku dijminê kurdan e bi taybet? Wele dê ku min ê me eqil min ji kesî nobim. Ê min me dikir, ê li me me dikir. Saeta te xweş ya. Te jî xweş. Xwedê rehetê bo edê jî. Dagivîn jî rozîne ne rozîne ez nizanim. Ê me honekî bû. Kerem ke. Wextê ku em ji şebo derketin em hatin vi derê em rehet bûn û bi rû û şev me sermayanê pir dî îşkî pir me dî û silamê min ji quçkî çûçik re hene heta bi î mezin î heftê heştê salî vê her dewletekê re em dixwazin em biftilin qopî xwe em biftilin malê xwe û xêrê we bê milo Xwedê rehmikê dizikî we kê li me tîşkê hûn jî li me bifikirin hûn jî yanê bolê xwe bi me din em çi rezilîqê dane gerek hûn bi me re harikin vê herbê biskinînin orta dilî me veziqitiye em newîrin li malê xwe de rûnin rabin rûnin milo xêrê we bê Xwedê saetek xweş wedê silamê min ji her yekî re bi gul min dinê silamê min ji we giştika re hene. Gelek spas. Ya dê ji xwe gelek tişt jî dayika me jî ayne ser ziman. Ya dê niha ji bo em ê çawa em weke dayik û înşallah Efrîn wê vegerê û em ê hemû bi hevdû re li Efrînê jî car dî lev rûnin û em ê vê civatê li Efrînê bigirin. Tu were cem me. Înşallah. Ya dê ji bo Dewleta niha dayika me got dewleta. Niha gelo got ne ji keçik û xortê me bana, ne ji îrada me bana, ne ji proja serokatî bana. Dewleta çi ji me re kiriye? Wele nekiriye. Tu ji bo vê çi dibêjî? Wele tişt me re nekiriye. Bila bi me re yardim nedikir nedigot herû civînan û şûran û îşanan. Mal molê we molê vekiriye. Kesî me re yardim nedikir. Were me ekê ne doxri deng. Em bidine te jî ka tu karibê ji me re. Em serokê xwe ji ber nadin heta em xweş in û em li pê şehîdê xwe ne li pê gelê xwe ne. Belê temaşevanê hêja û delal ji xwe em jî mê niha li vê dê jî berdewam bikin. Niha jî gênc jî di kêleka em de hene. Ka em bi hevdû re herine cem hevalê xwe yê gênc. Merheba. Ehlen û sehlen. Çawa yî? Baş tu çawa? Wey tu sax bî gelek spas. Bikarin heme navê te nas kin? Navê min Arîn e. Ser çavê û ser serê min. Sax be. Em ji Efrînê derketin û pir însan êşî û pir ketin û pir mire hebê û der. Înşallah em Efrînê jî bernadin. Em kê herin ser axa xwe û Efrîn ji wana re namîne. Efrîn Efrîna me ye. Înşallah. Gencek ji kêleka te de heye. Merheba. Ehlên. Çawa yî Gulê? Baş im, tu çawa yî? Wey tu sax bî gelek spas. Çavê te maç dikim. Tu ji navê xwe karê ji temaşevana re bêjî? Navê min Hêvliyan e. Û em ji Efrînê derketin em pir êşîn û em ji Şehba derketin em ji wê pirtir êşîn û hevalên me û der pir ketin û em dixwazin biftilin Efrînê û em ji Efrînê ji wana re nêlin. Gelek spas em hevala xwe jî dikarê vê bigirê. Navê min Sozgîn e. Cana wîn jî. Savê gelek Em ji Efrînê derketin me pir dî û em pir çetin bî bi me û hîn em çîn Şehbayê em milek me hebî em biftilin Efrînê xwe û pir bi me çetin bî û zehmet bî. Silavê min ji serok re heye Abdullah Ocalan re û ji malbata şehîda re û ji hemî milet re û silavê min ji we re jî heye. Ma pir dî û ma yanê miletî me bi rêva pir ezibî û kala û pîra pir ezibîn ku zaroka va. Saeta we xweş. Xweştir bê em cardî em jî bi xêratina we dikin em dibêjin û ne li cihekî xerîb in hûn jî di nav xwediyê xwe de ne. Em pirsa xwe yî destpêkê ji te bikin gundê we dema tu di gund de. Hinekî behsa rewşa gundê hûn tê de zor û zehmetiyê we dîtin çi bûn, we çilo jiyan dikir? Ême gund yanî zeytûnê me jî hebîn û milet pir di gunda bî jî û em ê xwe pir li gunda neman. Em hatin vê şehbeyê em remîn heta şehbe em hatin. Şehbe jî em heft sal li şehbe dabîn me nizanî vê tiştakê me re çêbê me emelek me hebî em biftilin şehbe ew ê gundê xwe Efrîna xwe. Bes dîsa elhemdullah ji Xwedê re dîsa zirar yanî pir bi milet bî der. Elhemdullah bes dîsa em derketin û înşallah em kê biftilin Efrînê jî û em Efrînê jî nadin kesî. Lano xêra Efrîn Efrîna me ye û xwe me ye. Niha hûn çend malbat hatine em îro niha li Til Marûf in hûn çend malbat bi hevdu re hatine vê derê? Em bi xwe em sê mewlat ew em sê mal hatin vira û pir hat milet hat her hinek bi derkê de çû. Yanî bi giştî şeş malbat in her sisê di qismekî de dimînin. Erê sisê jûn 35 aîle ne em her hinek derkê de ne û dîsa înşallah em kê biftilin. Yani em umîdê xwe ji xwe nakin. İnşallah. İnşallah saeta giya xweş. Savê gelek spas. Çend zarokê te ne? Ê min dilo diqîzin e. Xwedê emrê ya dirêj ke. Xwedê ji we razî be ya Reb. Hevjînê te jî bi te re ye yan jî li wir maye çawa? Ê min Zilamê te yanî. Ê min na ê min li kulfetî min li vir e bes xwedanê min li Efrînê ne. Li Efrînê ne. Malbata te jî li wir e? Ma gîl wir ne bes ev tenê ez xwe birakê min el vir ne ew ne gîl dewleta ne bes el wehîdê ez tenê el vir a derketim. Wexta hûn hatin, wexta hûn derbas bûn, hevala hûn derbas kirin, zor û zehmetî we çiqasî dît? Heta we xwe gihande hevala, heta hevala hûn xilas kirin ji wê derê? Me pir dî, me ezab pir dî. Î bi rê de mir û î bi rê de celta lê xist, î bi rê de qiçikê xwenda kirin û î bi rê de kuştine gihî me dî. Yanî me cura kuştin bi çavan nedîbî, heta me kuştin bi çavan dî. İnşallah her bê ronahî. İnşallah û em ê herin û em kê biftilin û em ê xwe Efrînê xwe jî bernadin û em ê înşallah Xwedê destî giyo bi hev gînê ê me û Xwedanê me û her însanekî qiçikê xwe unda kirî înşallah qiçikê xwe destî dêk bavka û qiçika û kulfet giyo bi hev gînê. İnşallah. Ji xwe me behsa Şehbayê jî kir, ez dibêjim hevala me jî li Şehbayê gelekî maye. Em karibin ji te jî pirs kin, hinekî maykê jî bi ser xwe de bibe. Rewşa Şehbayê hinekî em ji te jî pirs kin. Rewşa te tê de jiyan kirî çawa bû? Em tê de bin û bi me re gotin î tên li zatê der bikin em ser me dihatin û me çi dî û nedî. Çar roja em bi rê ve dihatin. Me zehmeti pir dî. Şehîd înşallah şehîdê me jî şehîd namirin. Înşallah em ê bitin Efrînê xwe. Înşallah. Niha ev kete heşt saliya xwe derbas kir. Heşt saliya xwe derbas kir tîfaqiyetê ser Efrînê çêbû. Hûn weke gêncekê, weke jinekê li wê derê dema ew çeteyê ketin Efrînê de wexta jin îşkence dikirin yan jî jin dibirin di hundirûyê zîndanê de bi asê dikirin. Heta çiqasî bandora xwe li we dikir, heta çiqasî we karîbû ew wêrektiya li cem we, we çi bersiv dida? Zehmeti pir hevala dî û me be yanê dî heval çû bîn çû zeh ew dikirin muamele kirin û gî kuştin dan jî yanê pir zehmet pê dikirin. Yanî dayikeke ku li ser milk û malê xwe bê, di nav zeytûnê xwe de bê, di nav tiştê ku bi destê xwe afirandê, ew dayik wexta ji ber çavê we diçû. Yanî me dîtin miletê me yê Şehbayê jî bi rastî dayikê me yê Şehbayê jî hero li kolana bûn, hero sekinî neman jî, her çiqa jî di wir de man jî ema heta vê saetê jî dayikê me yanî serî ji kesî re netewandine û her li ser maf û doza xwe sekinî ne. Weke gênc dewra we çi bû di wir de? Weke gêncekê. Tê xwişka çend şehîdayî? Ez xakê şehîd im. Înşallah şehîdên me şehîd namirin û şehîd heqtê heqî şehîdên me giya bibin şehîd namirin û di çavê wan re derê û dîsa em ew li ser lingê xwe em kê biskirin û heqî me namîne înşallah em ê fitilin Efrînê xwe. Înşallah şehîd namirin şehîd rûmeta me na kerem kin. Pir dayik di gunda de man û pir dayik yanî Çaxê ji Efrînê derketine pir dayik jî mirin û kal mirin û yanê çaxê ji Efrînê jî derketine pir qiçik xelkê qiçikê xwe çekir û gîm meşê û gîm ezêb derketin hatin Şehbe û nefs Şehbe jî nefs wê terîqata bî yanê hîn ji wê pirtir çetin bî. Nê xelk li ser zeytûnê xwe bî, ser berê xwe bî, xelk vehesiyayî bî. Bes vana ezab pir bi însên kir, vana milkê xelkê jî gîlê herimandin û çi kirin çi nekirin. Yanê em însan in yanê em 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 kurmanc in em kê ku diherin. Efrîn Efrîna me ye ne a wana ye. Û dîsa em kê em kê xwe biftilin Efrînê. Em Efrînê jî nadin wana. Çi xwe bên Efrîna me, Efrîna me ne wana ye. Û înşallah em kê dîsa biftilin û Xwedê destî gê bi hev gînê, destê Xwedanê me jî bi hev gînê û em ê xwe Efrînê xwe bernadin. Înşallah. Her serkeftin her wê ya me bê. Bêjim tu jî li gira. Tu jî hinekî hêz û qewet ya zarokê Efrînê yî. Em ji te jî dest pê bikin, dibêjin dengê te jî xweş e, straneke me jî dibêjî, tu çend strana vêjî em hevdu re em temaşe dikin. Bêjim. Bêje kerem ke. Em ê herin heval, em ê biçin heval. Em ê herin heval, em ê biçin heval. Soza min û te va yek e, em ê herin heval, em ê biçin heval. Soza min û te va yek e, em ê herin heval, em ê biçin heval. Xatir dixwaze xatirê dayîk Xatir dixwaze xatirê dayîk Em ê herin em ê vegerin Em ê herin heval Em ê biçin heval Xatir dixwaze xatirê dayîk Em ê herin, em ê vegerin, em ê herin heval. Wey gelek spas, destê te sax bê. Stranê ev dîsa vê bigira. Ev stran te kengî xwe hînî vê stranê kir, tu vê stranê bêjî. Yanî kîja salê te ev stran cem xwe hefizand? Salê em ji Efrînê derketin. Em ji Efrînê derketin yanî em pir bîn em çîn Şehba û em qîz û xort em pir bîn ê em diçîn nav çakî ji xwe re rî dinîştin û em qîz û xort em rî dinîştin û me didayî vê kilama. Û ev stran yanî we kir straneke xwe yî pêwîst ji bo vegera we yê Efrînê. Çend zarok bi te re fêrî vê stranê bûn, çenda li te vegerand, di nav çenda de te got ji xeynî vê civatê? Em heya 20 bîn. Xort û qîz. Em pir bîn. Bi giştî jî. Bi giştî. Te digot wa jî te divegeran. Me got me her de wa digot yani me giştike wa digot û me digot înşallah em ê vegerin Efrînê xwe û em Efrînê jî bernadin. İnşallah. Pê yeke dî jî te hafiz nekiriye. Ji bo ji bo zarokê me yê zarokê me yê Cezîrê Ji zarokê me Efrînê fêr bibin va stranê xweş. Kerem bike. Birîndar im, birîndar im, birînam kûr kes nizane. Birîndar im, birîndar im, birînam kûr kes nizane. Birînam kûr kes nizane. Bûme mîna kevokekê bi ferîma li ser welat. Bi ferîma li ser welat. Wey destê dilê te sax bin. Ji xwe kerem ke. Ji xwe gênceke me yî şêrîn. Yanî dengê xwe yî bi dengê xwe bi awazê xwe yî xweş yanî rojava hemî ronî kir. Em jî kêfxweş bûn. Ji bo yî te jî di dawiyê de bixwazî bangewaziya te ji bo yî her gênceke got rojava giştî de. Em wexta em dibêjin Cezîrê, Efrînê em vê nake belkî em li ber stûxwar wexta em dibêjin ji bo gêncê di rojava giştî û rojhilata navîn sax be. Tu çi dixwazî? Bangewaziya te çi ye? Ji bo kesê ku li me guhdar nekin çav û guhê xwe girtine û bi êşê me nehsin ji bo wa çi dibêjê? Em dixwazin em biftin li Efrînê xwe û em hîn zehmetiyê nebînin û heta vir û bes e û Xwedê heqî me bibe û ê şehîda jî gî bibe û em li ser lingê xwe distkinin û em dîsa mekinin û Efrînê xwe bernadin. Xwedê heqî me ji wan bibe û şehîda bibe û gî bibe. Xwedê destî me gî bi digîne înşallah. Gelek spas. Ji bo yê Rêber Apo tu çi dibêjî? Got me. Mesajek ji Rêber Apo girt, Rêber Apo mesaja wî nake, silavî ji hemî miletê Rojava û Rojhilata Navîn re, ji bo wî mesaja ku em bersiv bin ji wê mesaja Rêber Apo re tu çi dibêjî? Ez dibêm silavê min ji wan re heye û saeta wan xweş û Xwedê quwet ke bi wan dê û Xwedê înşallah em ê biftilin Efrînê xwe û Xwedê quwet ke bi wan dê. Gelek Silavê min ji hemî milet re heye. Gelek sipas. Tu ji bo wî zarokê Rojava û derveyî Rojava çi dibêjî? Kerem ke. Mesaja te ji bo wî zaroka çi ye? Bêje. Ez dibêjim her zarokek no di ewe xwe ser ew de pir bê, ser stranê de û stranê xwe jî bernedin, xisatan stranê hevala. Menê wê hewno bibîsin û ji Efrînê derên û tirs têkeve dilî wan e û hîne mileta ew nekin, nêşînin. Her bijî ji te re. Kerem ke. Tu ji bo yî mesaja te yî dawî çi ye? Ji bo yî kesê ku li wê derê li me li benda şervanan e. Şervanê me ku îro çemberê şer de. Şervanê me ku îro Şêx Meqsûd neberdane, her êrîşekî bi ser wa de tê, wê êrîşê dihilweşêne. Tu ji bo ya şervanê çemberê şer de çi dibêjî? Kerem ke. Înşallah Xwedê destê xwe ser giya re bigire û hevalê me û înşallah hevalê me kê jî vexin û êkê serî her dijminekî bişkînin û înşallah jî em kê biftilin. Û mila Xwedê destê xwe li ser her hevalekî re destê xwe bigire û em kê em kê gidera jî bibin û mila nebê der ê me ne. Ê me ne û em kê bibin. Û Xwedê destê xwe li ser hevalê me re jî û ser milet re jî Xwedê destê xwe li ser giya re bibe û înşallah jî em kê biftilin. Ji bo ji bo em bersiv bin her kes dibêje Kurd Rojava de di milê Sûriyeyê de Kurd nîne. Tu ji bo vê tiştê çi dibêjî? Em gî Kurd in û Kurd jî êkê tim li ser lingê xwe biskinin û mila nebên Kurd tune ne. Li her derekê çiqa dewlet û der hene Kurd Kurd gidero hene. Û em gî yek in û me destê xwe giya dayî me kirî destê hev de û mila nebê Kurd deîf in. Na Kurd me kirin û heta em heye em kê gî kir ser lingê xwe biskinin û em gî kê jî û em kê mekin bin û em kê biftinin ser erdê xwe û oxê xwe bila nebe Kurd e. Kurd li gidero hene. Ez jî gelek gelek we spas dikim. Hêza dilê we, sekna we. Xwedê ji te razî bê. Dera ku hûn ji wir hatî hûn ser çavê me hatin û hûn nav xelk û xwediyê xwe de ne. Û înşallah em ê bi hevdû re çin Efrînê Înşallah em ê em gikê Efrînê bi biftilin. hevdû re pîroz kin. Înşallah em Em ê gikê çeta jî têk bibin. Înşallah Her em bijî gikê bi inşallah. hev re Gelek herin spas. û em gikê destê xwe destê hev kir û Înşallah. çû em li wira derketin em gikê jî biftilin. Û înşallah hewnakê jî gidero derkevin. Înşallah. Gelek spas. Spas dikim. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em we gelek spas dikin ku heta vê kêliyê jî we bi me re qedand û em jî me karê xwe li vê derê qedand lê dîsa em dibêjin benda me bin heftiya bê dîsa em ê di mala we de bine mêvanê mala we niha jî Em û zarokê me yê ku ji Efrînê hatine, em ê xatirê xwe ji we bixwazin, bi xatirê we û ne li nava xêr û xweşiyê de. Dilê xwe jî hildin hemî. Em ê herin heval, em ê biçin heval, em ê herin heval, em ê biçin heval. Soza min û te va yek e, em ê herin heval. Em ê biçin heval. Soza min û te va yek e, em ê herin heval. Em ê biçin heval. Xatir dixwazim, xatirê dayîk. Xatir dixwaze, xatirê dayîk. Em ê herin, em ê vegerin, em ê herin heval. Em ê biçin heval.